Merhaba خوندوان زانینگا دیجلی فراتی بخیر هاتن ایرو ام سر وانەیە زانستیە کۆمپیوتەری دەوام بکەن دەرسەی بەریدا مەژوەرە شانی کرد و ئەم چاوە ناوەڕەکە دستارباران بگەهێنین میناکە بەریدا پێشی ئەس شای بکەم لەبەر دەنویساندیە میناکەک داژوەرە مەگوت و سێڤ هەنار هەیە هەریەکی تەپسیکی دەیە مدخواست و سێوا بخن تەپسیە و هەنار لێدا هەیە و هەنارەی بخن تەپسیە و سێڤ ناودا هەیە ئەس باوەرم ئەو تەش تێبیراوە و ئەمکارن وانەیە بەرێژی مەیزە بکن خوازم وێ تشتی بینم بیراوە لەڤەردا د ستاربار هەیە ئا و بە نیشانە تەپسیانە و جێژی نیشانە تەپسیە سێمینە و مدخواست و تشتێک و ناوا ستاربارên A و B de hene bevre biguherînin wekî hûn dibînin piştî van sê gavan em karin jî ji vê çar tiştêre yani sê gavêran bêjin karîmeşî yan jî computation yan jî pêşnûs piştî vêne em encamî dibînin ku nava tepsiyan tiştên ku nava tepsiyan de heye hatiye guherandin ka ez bidim şoxlandin û waya hûn dibînin pêşî A de sêv hebû û B de henar hebû niha A de henar heye û B de sêv heye eger hûn bixwazin bi kurayî bikevin nava vîna ez ji we re dibêjim herin waneya berê meyze bikin îro em ê ser ستارباران دەوام بکەن وانەیە بەریدا وەدیت ku me şeklek starbara dît li vir de variable yan jî starbar li vir de sê variable yan jî sê starbar heye A B C û A û B hin tekst li ser xwe bar dikin û C jî nan dibêjin niha em starbakî rave bikin em bêjin çil û pêncî starbarkî rave bike ravekirin declaration li vir de gavan vê tiştê dinivîsînin pêşnûsê dinivîsînin manavî ew e ku em pêşî manavîna binivîsînin çil û pêncê bar bike li ser starbara A ji ber ku ew sîmbol li Pythonî de bi wekî tê nîşanda pardon em dibînin ku çil û penc jimara çil û pênc tê barkirin li ser starbara A em dixwazin bibînin li starbara A de çi heye em lêkirdeya print kartînin ka ez li vir de binivîsînim lêkirdeya print manaviya ve ku çapkirin ew lêkirde çi dike naverewka starbara A çap dike ku em bibînin li nav de çi heye em bêjin di nav de çi heye belê kam bidin şoxlandin piştî şoxlandinê ew çil û pênc çap dike çima çil û pênc çap dike em print dibêjin bira A'yê çap dike A jî çil û pênc e niha me starbarek rave kir yan jî bar kir û manaviya ku me çil û pênc bar kir lê gelek cureyên starbar yan jî tîpê wa hene em bêjin ev starbar xwediyê jimarkî ye lê ev starbar xwediyê tekstekî ye em bêjin Amed Amedin zanin Amed paytexta Kurdistan e û starbara B teksta Amed bar kir ser xwe em bêjin starbarek dîn ew jî nan e nan manevî ew e ku nîn nan û nîn heman tişt e û em dibînin kî C tişkî li ser xwe bar nekiriye belê em yekî dî çêkin vê neqlê em ê sê çar
ژمار ئەمی بارکەن لەسەر ستاربارێکی ئەگەرم بخوازن سێ چار ژمار بار بکەن لەسەر ستاربارێکی اون vê simbolê û vê simbolî بکارتێنن ku navê va simbolan bi îngilîzî bracket bi cureyekî parantezîs sane wazê kurdiya wan ha binivîsînim bracket pêşiya em bêjin parantezîs ku em bi vî şeklî wana nîşan dikin kurdî sîsa bracket ew ji vî şeklî ye kurdiya wîna sîs pala niha me bracket yan ji sîspalkî vekir sîspala vekiriye ev jî sîspala girtiye û piştî hin jmaran ku em navbera wan de bîhnok datînin koma bîhnok niha piştî van simbolan em karin bêjin me listeyên jmaran bar kir li ser deyê ji ber ku ew nîşana barkirin û ev nîşan li Pythonê de bi şiklê wekîn tê danasîn em wekîn jî binivîsînin ew wekîn e simbola wekîn îngilîzî ku ye belê niha em karin bêjin ku de xwediyê hin jmaran e bi taybetî sê jmar niha em deyê çap bikin me de çap kir wedît ku ew dibêjî ew starbarek cuda ye ji ber ku bi bracket yan jî sîspal dest pê dike û bi bracket tê temamkirin belê niha me çar cureyên starbaran ji we re yan jî çar cureyên constant yan jî jmar yan jî text ji we re şanî kir û me van tiştan bar kir li ser starbaran belê em ê niha hinkî kurayîtir herin hûn zanin ku ev starbarek e û ev jî starbarek e di starbar heye a û b û her du jî jmar bar dikin heger em bêjin a serde b a ser b divê em wana serde bikin encam evê çi bê sêzde kamezî sêzde ye a kêm b negatif b negatif yek û a car b çil do li vir de a kem bê min got negatif b ez ê li vir de negatif yanî ji sifrê yan ji nolê biçûktir nêring nering kurdiya wê pozitif bêring pardon negatif û pozitif nering yan jî nêring hûn karin wê jî bêjin û pêring ez ê dora bêjim çima nêring û pêring e belê a û b nêring yek û a ser b pêring sêzde em devam bikin a parî bike gorî bêyê 0.85 belê niha ez bawerim ew qamînak besa me ji we re şanî kir ku em çawa starbaran rave bikin û kîjan tîpan em karin wana li bar bikin jmar text tişkîvala û lîste û piştî wana me ji we re şanî kir ku em karin ser starbaran çi bikin em karin tiştên bîrkarî bikin û em karin tiştên din jî bikin ez karim bîna bi vî halî ez dixwazim bîna vî halî print bikim yan jî çap bikim belê niha em gihan dawiya waneyê xwe heta waneyekî din xwe baş bikevin gelek spas